Wekî hemû cîhanê li Tirkiyeyê jî hêj pêşiya vîrusa koronayê nehatiye girtin û 49 bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê neçariye ku gel maske bi kar bîne. Lê ev rewşa derasayî ji bo hin kesan bûye derfet. Li gorî daxwaza welatiyan gorî modeya cil û bergan êdî maske têne dirûn û firotin. Li Enqere paytexta Tirkiyeyê jî ku bikaranîna maskeyê neçariye, hema hema serê her kolan û li ber her dikanekî êdî maskên ciyawaz û bi wêneyan xemilandî hene. Firoşkarên van maskên cihêreng radigihînin ku ev du meh in welatî ne ji bo parastinê, ji bo ku li ser cil û bergê wan bê van maskan dikirin û bikaranîna wan jî rehet e. %100 pamuk desenli yaptırıyoruz. Ev maskên me 100% ji pembû û bi nîgarên ciyawaz têne çêkirin. Li gorî her cil û bergî jin û mêran em çêdikin. Milet ev du meh in berê xwe didin van maskan. Ne ji bo xwe parastinê, taybetî weke aksesuar tên bikaranîn êdî ev maske. Renkle ilgili kadınlar daha hani böyle çok. Ji ber ku jin zêdetir cilên bi reng li xwe dikin, eleqeya wan jî bo van maskan zêde ye. Maskên kêrhatî ne, di şûna ku her car pere bidin maskên erzan, carekî bikirin û li mala xwe her car bişûn baştir e. Ev maske êdî di her di jiyana me de bin. Kesên ku berê xwe didin van maskên xemilandî jî amaje dikin ku ev maskene di warê tenduristî, bikaranîn û aborî de li gorî dilê wan e û ev ê piştî veyrûsê jî van maskan bi kar bînin. Sağlık olay, mecbur yapacaksınız. Tenduristî gelekî girîng e. Ez vê maskê bi kar tînim. Bi qumaşê hatiye çêkirin. Wek maskên din bênjê nayê. Bi dilrehetî ez dikarim bi kar bînim. Piştî vayrosê jî ez ê van maskên ciyawaz bi kar bînim. Şu anda sizdeki olan maske beni açıkçası rahatsız. Bi rastî jî ew maskên ku li dermanxaneyan û ji aliyê dewletê ve hatin belavkirin, ez pê gelek aciz dibûm û bi rehetî min bêhn nedigirt. Bi vê maskê ez rehet im. Ez her car êdî pere nadim maskan. Ji bo aborî û tenduristiya min ew maske baştir e. Vîrusa koronayê ku ev dawiya sala 2019 ve ye li seranserê cîhanê belav bûye û pêşiya wê nayê girtin, xuya ye ku dê bibe sedem ev maskên ciyawaz weke diyariya vê vîrusê ji aliyê gel ve di jiyana rojane ya asayî de jî êdî weke aksesuarekê bê bikaranîn. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.